Roja xêr be gelê temaşevanên hêja ez xêreta we dikim ber ekranên Laliş TV temaşevanên hêja hûn temaşe dikin programa me ye Heybeyn rast e bi curê xwe ve bi formata xwe ve curekî mayîne lê xem nekin ez bawer im wê axaftina me tevî dayika Gogê gelekî baş û balkêş be. Dayika Gogê roja we xêr be. Serçavên bî Sûrî can. Hûn çawa in saeta we baş e? Berham Xwedî yûlê çi me emrê me ez nege çi baş baş im şikir. Bira Xwedê saeta baş bide we. Hewekî xwe bide naskirinê çika dayika Gogê kê ye, ji ku dayikê bîye, kerem kin. Sûrîn can tu wira heta bira ser çavê me hatî, bira Xwedî bide xatira navê xwe. Bira masa hûn Laliş TV'yê de bixebitin, cimet jî we temaşe ke, pê we şa bibe. Bira remaşî xwe di gora Mîrzê Çolo be, wekî ew e yeka pêş de anî, milet kire yek, milet hevdu nas kir, gelek gelekî indabûyî pêş de hatin. Xwe nas kirin êzdî, ew çi tiştî kêmasî wana hebûn temam bar bikî nîvê gele raste rê bê hûn xwe xwe zanin. Ew pê Bi kirina Mîrzê Çoloyê bila rehma ji Xwedê rayê Mîrze be. Isa ji Xwedê çerxa rast bide we, emrê dirêj bide we Sûrîn can zaf razî me. Ez ez qîza mala Xan Avdelî me. Ez qîza Usê Beko me. Xwe birazê Elî Şemû me. Ez ê navê te re bêjim. Ez mala bavê min Yêrî Xwedî saetê bide Rostemê Şêko, Rostem çû masta çavê me lê bû wekî Rostem here here Sînekê, Sîneka Şêxo wekî zanibe hila rast e wekî Sîneka Şêxo hebîye. Lê Rostem çû welatekî nizam kî derî bû, got ew ya gundê Xanê ye. Ew xan xana kalikê me bîye. Ya Avdelî bî, mala Xan Avdelî. Sûrîn can, em eva çi cemeta me vê derî heye, niha 40 mal vê derî ye, ew 40 mal temam kurê mala Xan Avdelî ne, gi birê mayîn li vira cî kirine wekî. Dayika Gogê, hûn ê bibaxşînin, em ê naka bizvirin vira, li Kalînîngradê ça jiyana xwe derbas dikin. Hûn Ermenistanê dayikê bûne, min ça fehm kir. Erê, em. Û kîjan gundî dayikê bûne? Ez gundê Bisez Erwîj. Em ji ku hatine? Ez a qutişê. Ew wê dev gelekî baş be. Kerem bike. Erê. Êdî wexta revê de têwa hîjda revîne, hingî ma bavê min, kalkê min ûrta çar bava bûye. Bavê min. Ey kalkê min vê tê Ermenistanê kalkê min emrê Xwedê cî tîne, bavê min dimîne cem birê apê bavê xwe. Xwe xwe pênc salî bûye. Tê cem wan re ew ni xwe re delalê xwe yî dikin tîva 18 de hetanî heq wedê mezin dibe dizewicînin. Dê ez bûme solxoza Lukaşîn ji dayika xwe. Hoktên Bêryanê. Hoktên Bêryanê. Tîva 40 sisiya. Tîva 40 sisiya em Hoktên Bêryanê bûne bavê min gelekî gelekî hezkirî bûye. Reşo Dewrêş kalkê min Reşo bavê diya min. Ew feqîr bûye. Şêx bûye. Lê Dewrêşê Şam û Dewrêşê birê wî apê bavê min ew jî hezkiriyê Ûsif Begî bûye. Ewana ser xatirê ew Avdelê, Xan Avdelê ew gelekî ew wana hevdu re hezkirina wan te hevdu hebûye. Kalkê me gele şixul sava mala Ûsif Begî Hesena xwe kiriye. Êdî ez nikarim wê bêjim, diqewime tu pirsî bidî ez ê wê jî bêjim. Ey esa gelekî hezkirî bûne te hevdu. Bavê min mezin dibe esa çiqasî kalkên dewrîş tev Egîd Begê şer kiriye gêrê. Ewana ge çûn hatina wan hevdu ve hebîye. Esa jî bavê min dera li xwe dikin xwe re bavê min dengbêjê Ûsif Begê bîye. Ey dewran Navê bibaş, navê bavê xêr? Navê bavê min Ûso. Ûso. Ez goga Ûso tîva 40 sisiya ji dayika xwe bûme. Zarê bavê min hebûne sê kur, qîzekî bavê min çar zarê bavê min hebûne, bavê min tîva 46 a çûye ber rema Xwedê. Rema Şêx Xwedê. Maye bira remê min jî te be. Bavê min diçe ber rema Xwedê, birê min î mezin Omer. Ez kuşka Omer Bedir Estûn me, qîza Ûsê Bekû me, xwe birazî Elî Şemo me, xwişka Omer Bedir Estûn me, bûka Şêx Şero me. Edî bavê min emrê Xwedê cî tîne cal cal 38 salî bû. Cal cal emrê Xwedê cî tîne birê min î mezin 12 salî bûye. Birê min î mezin tev dayika min me xwey dike, mezin dike, birê min nexwestiye wekî birê min herne ew her birê min Omer Bedir ve Esû Bedir ve herne ew yên şuxulê başqe ve mijûl bin. Dide ser xwendinê. Dide ser xwendinê hetanî bavkî birê xwe dike Omer gelekî serwext bû. Hezkirî Hesenê Egîd Begî bû. Ser hemasa ser meclisa bû. Nava mileta hezkirî bû. Gelek gelek hezkirî birê min hebû. Omer edî isa wî cureyî ew Omer pey îstoriyê ket wekî îstoriya bavê xwe derxist bû gere îstoriya bavê min derket ez zanibim wekî ez kurekî me. Birê xwe mezin kirin Bedir homa Bedir 7 salî bû ez 3 salî bûm ez tu 1 salî bû birê min kor kotî bim. Ev isa mezin kirin ez Bedir da serxwendinê Bedir koma hefta da derket çû texnîkumê. Şuxulê xwe da texnîkumê. Ew li Ermenistanê. Ew Ermenistanê bûne em. Da texnîkumê texnîkumê derket hat solxozî brîgadîr dayê da. Ji texnîkumê hat brîgadîr xebitî du sala sê sala pey wê derê re dane ew ê Paystapî tê Gök Ministrû çûnê. Wira dîsa Hoktembêriyanê du sal sê sala wira xebitî. Êdî dîna xwe danî wekî gelekî Bedir isa jî pê re da înstîtûtê. Înstîtûtê hema ne xwe ne diçû hêra baba jî gelekî serwext bû. Êdî masa sal sal xwe li xwe pêş da dibirin. Paşê ji wira derxistin anîn hatin solxozê da gihatin têsî danê da. Çar pênc sala gihatin tês xebitî. Xwe xwe jî me haş wê tune bû, hana Sovetê bû. Xwe agîn dixebitî tevî dewleta diçû dihat. Wekî dipirsîn digot axa diçî erdledê digot ez diçime rayona Sûriyê dikim. Wekî ez zanibim kîjan rayonê îsal çi tesmîl kir, çi bistîne kê gêra gatan û daye kê kêmasî daye wî cure diçim digerim. Nedibû wekî ez kuda diçim kuda têm. Êdî pey wê derê re êdî gihatin têsî jî dîna xwe danê gelekî serwexte gelekî pêş da dibe înstîtût xelas kir birine Rewanê. Rewanê wê re danê Giyok Ministrûtyan Agropro. Xwe xwe têxakalê ministr bû. Giyok Ministrûtyanê da têxakalê ministr bû tevî Demirçiyan. Ew wî kaka Demirçiyan gumana wî ser bû wekî îsal gere haristan çiqa ew bide gêra gatarin bide çiqa kêmasî bide. Biharê wexta dest pê dibû êmişê ekinê haristanê çi wekî derbasî Wirsê tê biya. Wira vagon dadigirtin pêçata xwe ser dixist kîjan pêçat wekî lê neketa nedihate qebûlkirinê. Yani evî berdida. Xwe xwe Ew rez evî berdida. Ew rez Bedir berdida. Esa jî pey ew ê re zanibû wekî gerek hengê ew vagon bigihîjine cî. Samaliyotê dihat dihate ew ê Moskvê Moskvê temam careke din ê qûr pêçat dikir wekî min çi tesmîl kiriye min çi histengiye gerek çi bistînim wira ew xwe daba wira xwe girê dida baş da vedigere dihat dê careke din dihate xebata xwe. Ew birê min ew ê dewletê kvartîre dayê kvartîra çargozî pê dewletê. Çimkî dewletê de gelekî pêş bû dewletê nas dikir me nizanibû çi dike. Erê bi karê xwe bû, Ew xwe gelekî pêşê xwe bû, pêş dewletê de pêş bû. Sûrê can. Pey Bedir re êdî ez derkete xebatê. Eso dî ewa xwe xilas kir, Eso çû saldatî ewa xwe îşkol xilas kir, têxnîkom xilas kir, çû saldatî, saldatî vegerî hat, hat da înstîtûtê, çû înstîtûtê hîn dibû. Înstîtûtê hîn dibû, issa ji pê re dixebitîn, ez bêjim ser birê xwe rûneniştîbûn. Ew ê dixebitîn, birê min şa dibû wexta dikeve dihat wadê Qul diketine qulixê wekî pêşî komsomolî hildidan, paşê pey rêje komûnîstî hildidan. Ewî hingê birê min mesref dadanî şa dibû gazê cemaetê dikir digot wekî birê min axa qulixçî ne pêş de çûne. Gelekî birê min mezin vaftîke mezin sava me kir. Ez êdî ew înstîtûtê de dixebitî, înstîtût xilas kir, xwend xilas kir anîn ha ewê de Tembêryanê atomê. Atomê danê paysta pêtê ew garaja atomê. Paysta pêtê dî careke dinê pêş da çû atom dî dest pê kir atom xebitî bin bir çûne mexanîkê atomê. Çend sala jî mexanîk xebitî. Lawkê Êzdiya gelek gelek amazê lawkê Êzdiya ew bi masa pê re diçû ew dikir pê re digirt pê re şa dibû digot axa koma min pê derê yê tam cem dixebitin gişt haj hevdu hebûn wekî nişka kêmasike yekî tune bûya. Nav de diçû dihat. Edî wekî dewlet xirab bû dî komûnîst paş de çûn. Dîna Xwedayê de şerê Qerebaxê dest pê bû. Ey got ez dîna xwe dimê de gelê cematan gelê vî derê cihalê min hene ew giştî herin Dêrsim. Hinek pê samalyot anî hat peya kir, hinek pê ofta anî hatin peya kirin, gi anîne vira, vira cîwar kirin. Birê xwe re bêjim çi êdî nav de çû hat miqat bî de herê temam jê re xaniman dîtin, gi cîwar kirin, herçî zewicî bûn jinê wan anîn gihandinê ku li zarê wan wa, herçî nezewicî bûn wira diçû qîz wira didîtin danî nîşan dikirin hildida danî ema sê cara ez kirime bergû ji wira haristanê anîme vê derê dawet vê derê dikin lawik temam jî zanin tiştekî ew tê de payî tune xwedê ser de şade. Êdî pey dîne cemaeta xwe cîwar kir tevî dewletê ji kaxezê wî hebûn vira gişta jî ew Ursêtê jî dî zanibûn wekî xwendiye çi meriye pêş de diçin birin ê danê de deputat. Ena deputatê 13 gunda 14 gunda deputatî danê de çend sala deputat xebitî dî hetanî gîşte toşekê. Ama li Xwedê şikir erd ezmanê Xwedê şikir niha kurê wî dîsa ew ê de dixebite, Gixzûvêtê de dixebite. Zarê xwe dane ser xwendinê neviyê xwe her neviyê xwe jî yek hila hê dixwîne, yekî ji teze saldatî hatiye, zewiciye, hila hê cî nedanê da wekî bixebite, kaxezê xwe dibe tîne derçika cî dinê nanê da jî ya Xwedê zanibe. Wekî dinê jî zarê Bedir, çar kurê Bedir in, virane Bedirê birê min, zewicîne, zar, mar, zar hemû tişt cî da kurê wan xwendîne. Dîsa jî kaxezê xwe didin wekî têkeve ser qulixa, têkeve ser xebatê. Dewlet e ne xweliya me ye, ne yêra me ye, nikarî zorê bikî di xebate. Ew xebata wan, ew xwendina wan xwendiye. Ew ê barkî nanê da jî ha. Bira Xwedê siheta baş bide we. Rastî jî berê de gotine kurê mezin birê bavê ye esan e. Rastî jî birê we yê mezin. Birê me yê mezin wî cureyî birê xwe dane xwendinê nenihêrîn wekî ez min bira bixebitin pera bînin ew sava pera ber xwe nediket. Digot tenê bira xwendî bin, tenê bira xwendî bin pêş de herin. Issa issa jî mora Xwedê şikir pêş de çûn dedî ew emr jî Xwedê ve girêdayê Xwedê aziya kêçan nivîsî caran. Dayika hûn kîjan salê derketine vira Kaliningradê? Kalîgratê bariya nizanim tîva 92 da, tîva 92 da. Malê me hatine na. Hûn jî sala 92 de derketine? Na, ez sala 92 de natime. Ez dema wisa hatime çûme birîm hatiye Haristanê, Haristanê çend cara hatiye, hatiye vekirina ziyaretê, hatiye ez xwe re anîme hatime. Hatine bûka min nîşankirî bûye. Hatiye bûka min da aniye bira daweta kurê min kiriye. Ê bûka xwe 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 dîsa ez kirime berbû bira anîme hatime. Em wisa ez xwe re birim anîme çarim. Ê ez tîva çend da var îsal 5 sal ez hatime mala xwe ve kurekî min cem bû. Hes û cem bû. Hûn teze werguhastî bûne? Erê teze werguhastî bûme. Şeş kurê min in, qîzeke min e, kurekî min Gêrmanyayê ye, pênc heviran e. Saya serê birê min her pênc zarê min jî cîwarkirî ne. Xaniman, mal, hevgût, hemû. Dayika li hevekî me re gilî kin yanê emrê berê Emrê berê ça bû, emrê berê xweş e yan eva em zemana eva emra ku wekî em naga têya jiyan dikin. Sûrên cavcara min, emrê nanga xweş e, saxa cehalê nanga. Lê çi dimîne wadê me de? Wadê me de em tenê pey nav namusê dinyayê diketin, pey şermê diketin, pey qedrê mezin diketin. Me dixwest wekî pêş de herin bavê me bîne naskirinê, kalkê me kalê me bîne naskirinê. Ez dim hêja wekî te re wekirand min got ez birazê Elî Şewo me. Elî apê min 12 gundê Şêxo bin destê Elî apê min de bî. Elo Xurt bûye, gelekî ser xwe bûye. Ew yêrê. Ew yêrê bûne. Se Ûsi Begî Elo nas kiriye ça xurtê êla Hesiniya sawa ne nek here ber şêx bê kuştin êla yê cahil bûye. Yanî 20 salî tune bûye jî. Wê derê ew Sulmanî cînarê hev dibûne. Nek sawa ecema negotine, qe mezinî me sawa ecema tişte negotiye. Ew cînarê hev dibûne lê Hesikê nav de him masa Berke Elûçê. Heywanê xwe anî hatiye berî zewiya dayê, berî bihara dayê, berî payîza dayê. Him masa Elû Hesikê ve Ew ji masa Pilotî hev çûne, masa Berke hev çûne. Kê kê? Hersik Silmanî jî. Ewana digo Romî. Ewan wisa Romî zaf xeber dida. Pîrka min ne pîrka min diya jina baba diya min ge ewa ye 90 sal emr kiribû. Ewana wê derê Emrê xwe ewano derbas kiribû, zanibû wekî kî çi ye, kê çi kiriye. Ez dibêjim gihîştime kalkê xwe, kalkê min zû emrê xwe cêwaniyê, kalkê min zû mirine. Lê ewa pîrkê min gotine Pîrdodo şêxê me yî zikatê ye. Pîrdodo tevî malê me hema tevî wan reviye, tevî wan çûye, tevî wan hatiye ew zanibû wekî Ewa me çîk e? Seratiya me zanibû ya êla me ku malê me. Êdî birê min dikete ew wê di jê re dikete hecetê digot bavê Dodo mêrê mezin bû 89 salî bû. Dihate mal digot min re bêje çikanî ez kî me kurê kê me ez bim ez zanim ez mala odelê me ez zanim wekî koka me yek e lê ez xwe xwe dixwazim a tenê sax bavê xwe zanibim kalkê xwe zanim çikanî yê me kî bûne wekî qe bavê me pê re negihand me re gilî kira bigota wekî seratiya we çi ye me bavê xwe nedît em zar bûne. Ya Dodo jê re gilî kir got Kalkê te gelek gelekî dewletî bûye, Şemo gelekî dewletî bûye. Çar kurê Şemo hebûne. Kurê Şemo ku navê yekî Memo bûye, navê yekî Kelo bûye, navê yekî Reşo bûye, Beko jî kalkê we ye. Evana her çarana wexta revê de Beko Elo. Êdî alim hingê ev hal dikeve nava cemaetê Elo dimire. Heta revê. Elo dimire dî wê derê dimîne tenê nezewcî bêzire dimire. Dimîne wê derê tenê kelo, kelo jî dimire. Êdî dimîne Reşo kurê Memo bû navê wî Temo. Temo hildide divê Beko divê ez ê Temo hildim herim divê urta me hersê bira maye ewa her zarana barî bira zarê me yek xilas be. Hildide diçe Gumrî ew tîva donzdoy bî. Diçe Gumrî Temo ra dide xwendinê Temo diçe saldakî Temo wê derê loçikî weşa tîva çilî da Temo loçik bê. Ew kurapê bavê min e. Her zor birakî ne. Êdî vê axirî dereng birîn pey ket dîsa Umer geriya hemû dît anî zawê Ereb Şamîlo bû. Ereb Şamîlo xwe xwe niha ne nivîskar e. Ereb Şamîlo dîsa koka me ye, dîsa kurê mala Avdelî ye. Êdî Umer pey ket ew jî dîtin. Anî hatin giyanê hevdu êdî ew ê hate daweta Bedir êdî me Temo dît Temo anî hat. Ewa du birên pey diket wekî bîne bê bila zanibe çikanî koka wî kî heye. Êdî ewa yê wî cureyê got Elo jî Elo xurt bê gelekî. Ew gê bêhesta berkî Elo çi ye. Heskê Silmanî gelekî bê berkî Elo çi ye. Elo tê diçe ewî digere nav ekinê cimetê digere heywanê xwe tîne tê berî nav ne yê xwe sixke wekî bêje çar hewa bê bin herin xweliyê wan biçêrînin. Qes bende sar. He qesî ka. Dibe diçe wekî xweliyê wan biçêrîne. Divê çi Tu çe pêşiyê divê yeke kuştina te destê min e dê tu çi re ekinê cimeta min dêrs dikî? Tu çi re wî cureyî dikî? Hema sa herd hevdu re hema sa şerê herd de hevdu re heviyê. Elo jor da cem heskê tê tê bîna xwe dê da heç hema sa bî terbiye ew vedide mezelo vedide. Jor da tê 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 berva heçê gulê berî heçê dide, heç wexto berî heçê dide tewr hewa hewa heçê dikeve. Tê ew heç ve deste gulaşê digihîjine hevdu. Ez wî sê biyayî giliyê devê dodo ye ez bêjim ez tiştî mezin pê we erê ewa giliyê devê mezina ye. Tê ew heç ve dikine şer, ey dîna xwe didê de heç zora wî dibe, heçê nikare şinêrê xwe xwe dişqitîne, milê xwe darîne dikute devê heçê. Devê heçê heç hingê evî ew milê wî, nermê milê wî diqetîne. Cawê dine Wusif yekê divê ewê heçê Elê Şemû divê seqet kiriye. Divê herin bigerin hekîmekî baş bîn werin milê Elî Şemo xwe ew kin divê selamet kin milekî Elî Şemo sed mîriyê. Wekî divê ew ê miçêşe Şêmîrzeyê Şêxo hatiye kuştinê divê Silmanî me hilde. Divê milekî Elî Şemo Vêşê sed şêmîrzê hêjayê dêmê Elî Şemo xurtê min nikare em mane bê xurt xurtê me tune ne. Edî pey wê derê re dimîne dîsa diçe dîna xwe didê de payîze payîzê dê heskê tîne tê pezê xwe berê ekinê êzdiya dide. Diçe pêşiyê divê nem te re gotiye ez ê gulê berî netka te dim tu çi re ekinê cimeta min dêrs dikî. Ewa rizqê cimetê ye tu çi re rizqê zarê wan diqelînî. Yek wî yek wî gulê berî heskê dike divê heskê dikuje cinya zîlde davêje ser em divê loda gênim genim girê dane wekî bîne bêderê. Davêje ser loda gênim Dimîne şevekî wilo dimîne sivîl rade Silmanî digere dê heskî tune qurtî wan bêto. Hesik tune cayû dine usibekî divê hesik indor bîye Silmanî ew me dike ser me de digire divê wekî cem we ye çi kiriye we kiriye. Divê şuxulî sa sivik destê Elî Şemo têne kirinê her bêjine Elo çiko cinyazê heskî ça kiriye. Diçin ji tên dibêjine elo elo divê filan zewiya filan kesî de. Lê ser filan lodê ye herin hildin bin heq bin heq bine xwe. Dibin diçin dê Misirwek pey dikeve divê Sirmaniyê sermero bigire soba heskê hesk qurtê wan e. Divê em herne gere hûn herne levhatinî em herne levhatinî. Diçine levhatinî ez dî nizanim Wekî rast bêjim Ûsibek xwe xwe diçe tê merî xwe baş dişîne ez nizanim pê re diçin divê lê nişkê we elo elo divê tu neçe divê keko wekî ez neçim e kê dewsa min bikujin divê elo wî ewano ewan ser te ye divê ser mixenetiyan ser te ye divê ecêbek serî te bike mala me ava ke divê mîrekî mîna te destê min derxe divê dişine levhatinî wexta dişine levhatinî diçin rûdinîn elo dibine cem xwe cem xwe kêleka xwe dide rûştandinê divê Nişkê we wekî pirs tê ser te, tu nebêjî wekî ez im min kuştiye. Nişkê we tu xeber nedî tiştekî. Diçin tê êdî xûnê dibirin çilkan berdîrî xûna heskê dibirin. Diya heskê tê derbas dibe nav cimetê re divê ez hewaqekî we bikim. Divê li min re bêj nîşanî min din çika kê heskê min kuştiye. Xûna heskê min layekî destê wê ye yanî na. Ez zanibim barê ma dilê min rehet be. Elû cî radibe dest davêjine pêşa wî digirin divêjinê de divê tu rûnî. Geko divê çi cure ez rûnîm divê wekî min kiriye ger ez bêjim ez min wê min bikujin bila min bikujin. Dewsa min kê bikujin. Ewî radibin tên. Hingê ew çêr dike merî wana gilî beyteşe diwêjin û diwêne hesik ji kurî tê gere merifet bibe çi çi re gere ewa tişta orta me de bibe hela vî şerê wan tune bîye. Bila Xwedê siheta baş be. Rastî jî bîranîne gelekî xemgînî ne rast. Erê çaro min. Yalîkî wa xemgînî ne yalîkî wa şabûn e ku nava êzdiya de mêrê wisa xurt hebûne Ew kirina kirine wekî xwe kin dînê xwe, xwe kin êzidiyayê. Bila Xwedê saeta baş bide we dayika Nûrê. Xwedê we nexe tu ser çavê min hatî gelek gelekî birê xwe razî me êsa Laliş TV timê timê saxa giliyê baş Xwedê saeta baş. Ez xwe dikim ez ê guhê xwe bine ser ew xeberê xweş Ez tiyê laş tiyê gelek gelekî ji te dibînim çara min çar Xwedê saeta baş bide we. Em hêdî hêdî diçin ber bi dawiya programa xwe hûn hemrê me hestin jî na naxwazim zehmetê bime we xeberdana me gelek heye em dikarin dirêj xeberdin hewqasayê emrê mezin hevekî dirêj ne lazim e. Hevekî me re Formata programa me esta ne û hevpeyvîn yanî em bîr tînin qerarên xwe yê ku berê derbas bûne û yê naga. Bijin firqiya qerarên berê di şaya de û firqiya naga şaya de hev hatiye başqekirinê. Gelek gelek caran gelek gelek. Wek emrekî mezin hûn û çiva tê başqekirinê hûn ça dibînin? Ez Wî cure dime başqa kirinê ez dêm ne hemû ciya lê hene cî hinkê qerarî dane hene cî gelekî bêqirar dikin. Kilamên me caran binê ev mala adiya xwe hebûkê negirt. Ey pey hebûkî neketin, pey riya dîn ketin, pey qewl beyta ketin, pey ilmê şîxadî ketin. Wekî milet inda nebe. Lê sozê xeberê ma sawa hunermendê me sawa dengbêjê me sawa Laliş TV'yê em gelek gelek gelekî razî ne ji we gelekî razî ne caran bira Xwedê emrê dirêj ser xwe rast bide we dimka dirêj bin bextewar bin hem asta serfinyaz bin. Milet pê we şa bibe, milet pê we vegere, pê gotinê we, pê qirarê we, pê xeberdanê we. Niha wekî ti evan dengbêjî me nîbiyana, wekî Laliş TV'yê nîbiya, cimeta me temiz inda bûbû caran. Cimeta me inda bûbû. Êdî pey tiştan nediketin, nedigot wekî îro Sûrê nê bê, bêje newiyê min, bêje lê tu çi kurê şêxo yî. Wekî ew qirar ne ya te ye tu pey naçî. Wekî tu qirarê xwe yî nakî. Êdî tu kurê tu çi kurê şêxo yî? Ew ê xwe şerm dikin gelek gelek divê sûrên me ku bibîne wî şermî bide me. Wekî sane ew ê gere em pîç û rey bikin. Gere ne wo be wo be. Govendê me digeriyan deng digotin gelekî Xweş dihatine derbaskirinê. Sazbendê me dîsa dev zurne hebûn, hemû tiştî hebû, hemû tişt qerara xwe dabû. Eva kilamê me kem, tiştek nayê gotinê. Cî zane, ez nizanim, ez neçûme dawetê, nizanim daweta zarê birê min da ça derbas kirine, ez nizanim. Lê texmîna heşê min gerek dawetê me vira Hacî jî par hatiye daweta neviyê min, dawetê vira cê başqe bar bikê kûranî nemîna hevdane. Gelek gelek qerarê me hatine guhastinê. Kilamê mêraniyê dibêjin, em xurtê xwe bîr tînin, gişt cihal nek sozê xeberê yê mîna min, cihal xurta bîr tînin wekî rast xurtê me hevdane wekî nebêjin Sazbendî me nevêjin, dengbêjî me nevêjin, wekî giştî pêş de neynin. Ey dê hema dîskatîk daynin dawetê xwe bikin, xilas kin bira here. Gelek qirarê me hatine guhastinê. Şerma niho berî ne yek e, ne mîna hevdu ne. Berî gelek gelek Tema jiyana berê başqe bû. Erê. Belê. Erê bi sozê xeberê bîn me ser vira, vira gelek gelekî xweş e, hemû tişt heye, gişt rind e, gişt pêş de ye, lê çi dimîne jiyana Haristanê vê derê navê min e hevdu. Gelek Haristan ça nizam çi cureyê dilê mêrê ser şewte, ça dêm mezinê me digotin yêrê yêrê, Bar bikî em jî wî cureyê dilê me ser Li hember bendek ku ji dayikê dibe ku mezin dibe piraniya emrê xwe derbas dike ew ca jê re wek ziyaretî ye. Lê wekî em hebek ji paş de herin ku wekî kal bavên me hema nava rokî de heger mehek de heger salekî de hebûna xwe hiştine Ji mala xwe hebûna xwe hiştine û derbas bûne tena kincê xwe, cilê xwe derbas bûne hatine dilê dilê wana ça teyax kiriye? Der erê geleka jî mast teyax nekiriye. Erê. Lê îro jî bira Xwedê seheta baş be îro jî dinya ronik da, dinya aha tijî da miletê me ew tiştî Bîr dike. Kal bavê xwe bîr dike ku kal bavê yan ser kîjan dînî bûne, bi çi zimanî xeber dane, yanê rê rizmên dînê xwe bîr kirine, derdikevin ji rê û rizma. Set mixabin. Gelek çetin e wan tişta bibînin. Ev gelek çetin e. Ez soz xeberê. Yê mîna me mezin ewna gelek gelekî ber xwe dikevin wekî axa kêmestiya milet dibînin. Îca dibînin wekî kî çi qebîlê ye. Hene remoşa me cînartî lê kiriye, xezûrê min qedir bîlan bîye, şewa wê oxoz bîye, sozê xeberê Evdî Se'dû bîye, wana mexsûdiya bûne. Birê xwe re bêjim. Ge emê emû bîye dîsa mexsûdî ewna temam giregir bûn. Dihatine mal û me teklîf dikirin danîn lev rûdiniştin xeber didan. A qas giregir hebûn Esedê Siyawend bû me diçû Qeregolê dadanî ewna pêşberî me dadanîn. Xezûrê min gayz dikirê dibû Esed Kerem ke tevî koma xwe werin. Wî pîgelî Honpûrî, vî pîgelî Honpûrî gazî hevdu dikirin. Delîn yê riyaset çend ewê xwe layiqî xwe hildidan dihatin teklîf dikirin dihatine nav me heta êvarî rûdiniştin. Esed gaz dikir Şêx Şerûk tev koma xwe Kerem ke were. Şeva wê Oğuz Dîsa mezinê qebîla Remûşa bû, ewana pêza me de bûn, warê kox bûn. Ewana jî dîsa wî cureyê hevdu teklîf dikirin. Ûsê Emo, ewana dîsa wî cureyê caran gelek giregir emrê min reş be lê min gelek. Dîtinê çi mala xezûrê xwe de, mala bavê xwe de Bira Xwedê. ew hezkirî dîtinê. Bira Xwedê saeta baş Ew bide. tune bal bike. Emê emê Sazbend Devçî deste birakê Umerê birê min bû. Ça birê hevdu. Ew apê emê gundiyê me ji gundê Sînçaliyê. Sînçaliyê ji gundê we. Belê. Der bêjim ez ê Ewladê wî naga ji bajarê Nijnogir de dimîne. Bira Xwedê saeta baş bide we, em gelek razî ne bona axaftina we, bona bîranînên we ku. Ez jî gelek razî me sax hatina te. Bira Xwedê emrê dirêj bide we, çend xar rast bide Laliş TV rema jî Xwedê rayê Mîrzê Çolû be. Wekî milet kire yek, wekî ew ziyareta çêkir. Ew niha gelek gelek qet çiqa lawkê me dêrs bûne. Wê wextê de ne xweliya me ye ser xatirê ziyaretê. Ser xatirê dinya alem ziyareta me hesiya em miletê me hesiya wekî em êzdî ne hene rûdinê pê wira pêş dihatin caran ez aqa tişt zanim. Xwedê saeta baş bide we em gelek gelek razî ne ji axaftina we. Ser çavê me hatine. Xwedê saet bide. Belê temaşevanên hêja axaftina me tevî dayika Gogê hate ser dawiya xwe. Ez bawer im axaftin gelekî bi dilê we bû ber ku dayika Gogê gelek bîranînên baş û pêş anîn hin ji yêrê girtî hetana roja îroyîn. Vira dikarim tenê bêjim bimînin xêr û xaşê de miqatî dînê xwe bin bîr nekin zimanê xwe xatirê we.